Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê berpirsên Hêzên Sûriya Demokratîk dibêjin hêzên wan li gel Şamê li hev kirine, lihevkirinên leşkerî aktîv kirine li beramber her êrîşeke Tirkiyê ya ku rastî nerazîbûna Amerîka û Rûsyayê jî dibe. Ji bo agahiyên bêhtir di vê derbarê de niha peyamnêrê me Zana Omer ji bajarê Qamişloyê bi me re ye. Dem baş Zana, lihevkirineke çawa di navbera HSD û Şamê de bûye û ew kijan deverê vedihewîne? Belê, dem baş Salih Bêl ez ji vê yekê dest pê bikim ku ev îro civîneke Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatibû lidarxistin. Der encama wê rewşa awarte hate ragihandin. Ew her wiha hemû proje yên saziyên Rêveberiya Xweser hatin rawestandin. Li aliyekê din wek do HSD ragihand ku ew lihevkirin di navbera HSD û Şamê de ne nihin yê kevn in û di encama wê de zêdekirina hejmara leşkerên Sûrî ji bo Eyn Îsayê ji xwe kîjan deve verê vedihewîne nav xwe. Heger em fermî bêjin, Hêzên Sûriya Demokratîk ji Bakur Rojhilatê Sûriyê ji sînorê Iraqê heta Minbicê bi fermî li wê derê bi heye. Lê li rojavayê Çemê Fira Hesedê ne ragihandiye ku ew li wir heye. Baş e Zana, hinek raportan behsa wê yekê kir ku şandeke Amerîkî derbasî aliyê Bakur Rojhilatê Sûriyê bûye. Çi agahiyên dawî di vê derbarê de li cem te hene? Belê, ji xwe ev demeke ke şandên diplomasî ne tenê yên Amerîkî, yên koalîsyonê jî yên Ewropî derbasî Qamişlo dibin û li gel berpirsên HSD li Hesekê civîn li dar xistine. Li gorî agahî destê me de yên tekez ew şande do ji serdan qedandine û derbas yanî derbasî Herêma Kurdistanê bûne. Nameyek ji bo HSD'ê hatiye radestkirin ango xwestine HSD vê namê ji bo wan pêşkêşêş bikin. Dibêjin ku herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê heta Minbicê ew devera ma garantora wê heye Emerîka babendî agirbesta Oktobera 2019 yê. Lê tê nîşaneyên ku ji bo Rojavayê Çemê Firat nehatine dan. Belê di vê derbarê de her wiha hinek raporên medyayî behsa wê yekê kir ku hêzeke serbaziya Rûsyayê li wan herêman belav bûye û bi taybetî jî wan raporan nizam çi ta çi astê rast in behsa Qamişloyê dikin. Çiqas rast in ev agahiyana? Ji xwe li Qamişlo heger em behs bikin li balafirgeha Qamişlo bingeheke Serbazî Rûsî Îranî ye. Normal ew hêzana tên guhertin, tên şandin. Lê hin agahî hatibûn ku ew hêz hinek hêzên ezmanî yên Rûsî gihiştine Qamişlo. Di şopandina me ji bo van nûçeyan de me nikarîbû piştrast bikin û nerast in. Baş e Zana, yanî ev hewlên ku dibin, hatina şanda Amerîka, hewlên HSD li gel rêkeftineke li gel rejîmê, hatina hêzên Rûsî, evana hemî dibin rêgir li pêş operasyoneke ku Tirkiye plan dike bike li wan herêman? Niha em behs behsa vê yekê bikin, ev pirsa ku Kolan ji bi xwe jî dike. Ev tê dabeşkirin rojhilatî Çemê Firatê û rojavayê Çemê Firatê. Devera ku heta deverên deverên ku ji koalîsyon jê vekişiya di 2019 de wek Minbic, Tebqa, Kobanê, Reqa dibe ku hin gor gor hinek agahiyan ku Emerîka garantora wê derê dide da ku fişarê li Tirkiyê Tirkiyê dike ku pabendî agirbesta 2019 bibe. Lê deverên din yên ku em mîna Til Refet, Bakurê Helebê ew devera nana ne li jêr peymana agirbestê a 2019 yek a din jî. Hêzên Sûriyeya Demokratîk fermî li wê derê tune ne. Lê Rêveberiya Xweser ya Efrînê tev koçberên xwe derdora 300 hezarî ewana li Şehbayê bi cih in. Ew hêzên ku li wê derê heta kîjan radeyê dika wê bendî agirbest ya na ev ya ne diyar e bi rastî. Pirseke dimîne ji rojên pêş re. Gelek spas Zana Omar peyamnêrê me ji Qamişlo bi me re bûyî.